De bide naskirin. Ji bo vê serokatî hemû rîsk ya pirsgirêka civakên me Kurd û Êzidî vê derê çareser bike. Gelekî dirêj e, em bêjin fikrê Rêber Apo naskirineke we heye. Kesayetê Rêber Apo em bêjin. Hiştin ku komplo bişkê, em bêjin ew şehîd ew şehîd hiştin ku zanebûna wê hebe jî pêwîstî pê heye ku mirov dîsa jî nîqaşa xwe di vî. Heval di serî de em xêrhatina we dikin. Em bêjin wek ciwan wek dayîk îro me civînek li vê derê em li dar bixin. Egerê civîna me jî yanî asasê wê ji bo rêbertî ye. Yanî em bêjin hevqas sala rêbertî di navbera çar dîwara de ye. Em bêjin rêbertî tevay civaka û tevay gela ji bindestiyê, ji zordariyê azad dike. Ji ber wê kê jî dijmin çend dixwaze vê tecrîda di ser Rêber Apo giran dike. Ji ber wê kê em jî weke xelkê Şingalê, wek ciwan, wek dayîk îro me em vê civînê li dar dixin. Dijmin dizane ku eger rêbertî îro azad bibe wê civak ji bindestiyê û zordariyê civak jî wê azad bibin. Ji ber wê kê jî çend diçe dext û zordariyê li ser Rêbertî girantir dikin. Ji ber ku yê ku civaka Êzidî ji bindestî û zordariyê xelas kirî Rêber Apo bû. Rêber Apo civaka Êzidî ji bindestiyê, ji ferman û qetil'ama xelas kir. Ji ber wê kê jî em eger em çi jî bikin hîç kê me em ji bo Rêber Apo bikin. Da ku Rêber Apo ji zîndanê bête xelaskirin, yanî em wek jin, wek ciwan em em gihaştine çi astê, em gihatîne çi hedî, eger em çawa karibin îro em di ciyekî bi rê ve biçin yan jî em di ciyekî derkevin bi saya fikir û felsefa Rêber Apo bû. Beriya fermanê yanî kî jina ciwan karibû ji mala xwe derkeve, kî jî karibû bi tenê biçête ciyekî. Lê ema em bêjin piştî fermanê Em bêjin dayikên me, ciwanên me karin derbikevin, karin yanî bi tena serê xwe jî çiba karin pêk bînin. Sedema vî tiştî jî bi sayê fikir û felsefa Rêber Apo bû. Eger fikir û felsefeyê Rêber Apo nehatibane Şingalê de civaka Êzidî nedigihaya vî hedî. Eger 3 8 2014 fikir û felsefeyê Rêber Apo di nava Şingalê de heban, Wê demê hevqas keçik û jinên Êzidiyan nediketin destê DAIŞ'ê de. DAIŞ'ê nikarî hevqas keçik û jinên Êzidiya bigire. Em bêjin heya niha jî keçik û jinên Êzidiya di bazara de têne firotin. Eger wê demê fikir û felsefê Rêber Apo di Şingalê de hatiba birêxistinkirin, wê demê hevqas keçên me, xwişkên me, dayikên me nediketin destê DAIŞ'ê de. Û DAIŞ'ê nikarîbû hevqas qetil'ama bi serê Civaka Êzidî de bîne ji ber wê kê jî em jî eger em çi jî ji bo Rêber Apo bikin hîç kêm e jî. Servîsa îstixbaratê ya Yûnanê hêjayê wekî navnîşan Afrîqya destnîşan kir. Ocalan her çiqas yên ser rewşeneke Afrîqayê nefikirîbû jî çawa ku ev qebûl kiriye bi van gotinan dide xuyakirin. Min çawa ev îqlab bertek nîşan da. Mana ew xwe li Swîsrayê jî domandibû. Îhtimal heye ku welatê Yûnanê.